Li Tirkiyê pêşhat bilezin, hêşta rewşa herêmên Kurdan aloz e, xelk tên binçavkirin. Berî çend rojan peyamnêra me ya li Diyarbekir Amedî ku bi we guh da raporta wê, raporta wê we dît hatibû girtin ji aliyê hêzên ewlehiya Tirkî ve. Xeccan Farqîn niha rastewxwe bi Skypê digel me ye. Xecê roj baş, em keyfxweş in ku tu hatî azadkirin. Roj baş kekê Dexîlê jî gelek spas dikim û ez jî kêfxweş im ku ez hatim azadkirin. Azadî tiştê gelek xweş e. Helbet spas bo te, tu digel me jî niha. Min dixwest berî ez behsa rewşa girtina te bikim û mesela azadiya rojnamegeriyê û tiştên li Tirkiya li cem we dibe. Behs min dixwest behsê wê raportê bikim û bandora psîkolojî li ser xelkê gelkî diyar bû ku niha li wir amade bûn li bîreweriya kuştina Tahir Elçî. Bandor li ser kes û karên wî çawa bû? Çunku ez dizanim li wir amade bûn tu jî li wir bûyî. Belê ji ber ku hûn dizanin wa salekê ye ku li ser kuştina wî de derbas bû ku mixabin hê jî li ser dosyeyê tu tiştekî nehatiye eşkerekirin û hem bandora kuştina Tahîr Elçî hê jî salekê li ser xelkê gelek zêde ji ber ku ji gelek dihat hizkirin mirovekî berbiçav bû aştîxwaz bû bi rastî jî û em dizanin gelek dosyayên ku bi hezaran însanan hatibûn kuştin dozyan biribû Ewropayê û kiribû ku Tirkiye ceza sendibû ji alî neheqê ve. Ji ber wê sedemê kêmasiya wî gelek yanî diyar bû. Di hemî axaftinan de jî ev hate gotin. Hevjîna wî Turkan Elçî, birêz Turkan Elçî jî di bernameyek êvarê ku hatibû derxistin de anî ziman ku Tahîr jî yanî wekî min jî qastê aşitiyê bû û piştî ku ew çûye şûn de tam û lezet ne li bajarên Kurdan ne jî di nav Kurdan bi xwe de maye. Hêviyan xwe ji bo aştiyê dîsa anî ziman. Helbet, helbet şer bûn yanî li wî demî jî şer bû heta niha jî di herêmên Kurdan de her alozî hene. Min dixwast min dixwast behsê ez ji te bixwazim tu eger ji me re behsê girtina xwe bikî ka li çi rewş tu hatî girtin li kî derê û çawa bû? Belê. Di hîn medyayê de hat gotin li Diyarbekir na ez li Sêrtê hatim girtin li Şîrvanê hûn dizanin ku 12 roj berê li navçeya Şêrvanê di Madena Paxirê de qezakî çêbûbû û 16 hevkarkerên Kurd hatibûn kuştin. Îca malbatan jî gelek girî û gazindan dikirin digotin ku çapamenî têrî xwe cî nadin me. Telefonên me jî dikirin dixwestin ku dengê xwe jî bidin bihîstinê rewşa xwe jî bînin ber çavan. Mixabin ji ber ku hûn zanin deng yanî medya Tirkî li gelek tenê bi awayekî tenê bi yanî em bêjim Zimanê îktîdarê hereket dike mixabin yanî balansa xwe da kiriye. Ez ji ser wê helwestê ez çûm wekî rojnamegerî ka malbatên wê derê di nav çi rewşê de ne me xwest bi çavê xwe bibînim. Li wê derê nehiştin polîsan mudaxele kir wê derê hatin dest Ez zan peyamnêrê dî jî li gel te hatibûn girtin lê Xecî can min dixwest bizanim rew reftarê hêzên ewlehiyê di gel te çawa bû û wan bi çi tawanê tu girtibûyî? Belê ez dixwazim tiştekî destnîşan bikim, tu peyamnêr nehatibû girtin, ez tenê hatim girtin ji ber ku navê min di kurdî de Xecîcan e, hîn çapemenî wekî Xecîcan û Hatîce ji hevdu cuda dîtine wekî ku du kes hatibe. Lê ez bi xwe bûm, di polîs mudaxaleyê min nekir yan tu bi tu awayî ne bi gotin ne jî bi hereket yanî tu ez bêjim li dijî min tiştekî çênekirin lê ez bêjim polîsên li tekoşîna dijî terorê bû Û wextê min kirin bin çavan ewekî belgeyek min dan îmzakirin gotin ku wekî ku ez propagandaya PKK'ê dikim her wiha heqaret li dewleta Tirkiyê dikim bi gumanek yanî ez weke şexsek bi gumanbar hatim dîtin. Ev biryar jî di rewşa awarte de hatibû stendin yanî ana hûn jî werin vê dere pala polîs bikişîne ji we nexweş be ê we jî desteser bike. Rewşek wisa heye mixabin. Azadkirina we çawa bû? Azadkirina me ez karim bêjim ku bi xwedî derketinê çêbû yanî hemî sazî û dezgehên navneteweyî di serî de dengê Amerîkayê jî ku ez giraniya xwe dabûn serê û di yekser li ser malperên ji te re bêjim ser torên civakî kampeynek dest pê kirin ji bo azadkirina min hinek giraniya wî jî çêbûbû ser wan di nav 28 de 28 saete de ez hatim berdem di gel ku ji min re gotibûn pênc roj tu nikarî ewqatan bibînî û îhtîmal heye tu di wextê kirê jî binçavkirî bimînî. Lê bi saya peyamên piştgiriyê û helwestek ji bo min ku çêbibû bi vê awayî ez ez bawer im bi ser vê sedemê ez serbest hatim berdan. Belê Xecî can careke dî em gelekî kêfxweş in tu hatî azadkirin tu hatî berdan. Xecî Farqîn peyamnêra Dengê Amerîka li Diyarbekirê Amedî rastewxa bi Skypê digel me bû. Spas.